Merheba, silav rêz. Em gundê Pîrdo da ne nihel Feraşînê, herêma Feraşînê gundê Pîrdo da ne. Ez û hevalê Nasirî birazayê min e demekî eynî demê. Ez û hevalê Nasirî em hatine gera Hecî Fatma. Dîroka wê bi devkî ye ema gelek kûr e, gelek qedîm e. Gera Hecî Fatma di nav hidûdên Pîrdo dayê. Hidûdên Feraşînê dihewîne, nava xwe de dihewîne. Gera Hecî Fatma beriya 200-300 sala, navaroka 200-300 sala. Hecî Fatma koçerek bû. Koçerên haca bûn. Vêrê eynî zoma xwe dana vêrê, koçerê vê gund vê gera Hecî Fatmayê bû. Em jî hatin ser vê gora gera Hecî Fatma dîrokî ye û qedîm e. Me jî got em çend dîmena bikêşin gel hevalê Nasirî. Niha jî em ê li ser gera Hecî Fatma bîranînê xweş têne bîra me. Me demekî li vêrê Cîwanêt me û gencêt me me li vêrê 10 cara belkî me kamp zomêt xwe dana bin vêrê ciwantî geriyan. Ev gere ji bo me gelek qedr û qîmet e. Gera Hecî Fatma nava axa Pîrdoda de. Pîrdoda girêdayî Feraşînê ye, herêma Feraşînê ye. Em li niha ser in, leyzok li pişt min e. Gera Hecî Fatma ev li vê derê ye. Em niha hatine ser, em ê avekê vexwin, em ê xwe jor de berden çine gundê xwe. Em niha çûn, em ê vegerin em û Nasirê hevalê me. Em dê biborine gunde, hûn ji xêr û xweşiyê mînin. Ev xweza, xwezayek gelek qîmet e, gelek qedir e. Wextê em têne vêrê em hestiyar dibin, em keyfxweş dibin. Em hez dikin her cîwanek, her erkek, her kesek dîroka xwe bizane, nas bike, bizane çawa hatiye vê derê, ku hatiye vê derê. Bila yê ku dîroka xwe bizane dê pêşiya xwe jî bibîne. Dubare em spasdar in bo hewa mala hewa ava, em jî ser navê mala Osman, em ser gera Hecî Fatma ne, gera Hecî Fatma axa me ye, ji bo me qedr û qîmet e, avxwar axa me ye, ji bo me qedr û qîmet e. Em spasdar in mala hewa ava, me gelek şev minet e, hûn ser serî min ser çavê min biçin.